Pitiriya salan werzê çinîna simaqê li gundên Zêbariya li Akrê wek fîstevaleka civakî bû. Xelkî bi keyf û xweşî ev berheme kom dikir û bo bazirganan dihinart. Lê ev sala rewş bi temamî cuda ye. Rêjeya berhemî bi awayekî berçav kêm bûye. Zêbar êk ji wan cotyar e ku jiyana wî xir bi hindê ve çû, simaqê berhem bînît û Lê ev sala wî jî gotina xwe heye. Simaqa Zêbar ya navê xwe ye Hewcenî ez behs kem. Çar navê simaqê teyvê deverê. Bijnê simaqa bolîkî ya sor ya spî ya kîvezer. Ev her çar nava lêrê tey Xwedê simaq ev sala ya can niye. Geleka bêserûber e. Yanî dê Hizira xwe baş tê de bike ew ê simaq hebît ew dê zanît heke vê vîdeoyê bibînîte ve. Ew ê par 15 telîsê simaqê lê vekirin ev sala kodê 50 lê veket anna. Sebeb ev sala gelek boran hatin. Ceweke hemiyê boranî bû wî cewî zerar simaqê da. Yek ji bazirganên deverê ku salane berhemê simaqê vê deverê dikirît Amaje bi vê rewşa nexweş dide û dibêjît. Rêja wê ya baş nîye ev sal e. Rengê wê can nîye. Yê kêmî dayê îhtîmala 50 sedê kêm kirî. Bara zûr bî bes ev sala kêm e. Me got elhemdulîlah baran hatî dê me tah zûr bît bes biye bileks simaqê kêm kir. Rêja bendê kêm kir rêja wê sera wê ya bilind bî. Par simaqeke zûr hat. Par heta 200 tana min herûne Tirka. 200 300 tanî ji me daxilî serif kirin. Bes ev sala simaqê li kêmiyê day. Xwedê îhtîmala dê bîta 600 sedê dê kêm ket. Evrû bi rêka platformên sosyal medyayê navûdengiya simaqa zêbarî ya li seranserî cîhanê belav bûye û bi sedan daxwazî ji welatên Ewropî, Kendavî û Emerîkî bo tam û kualîtiya wê ya navdar dihên. Simaqa zêbariya nav û dengê xwe yê tey hemû cîhanê xirê. Eva 15 roj hatiye nav sîkê de, daxwaziyê wê ev sala zûr in. Çunkî simaq ya kêm e û texîr gihişt. Simaq min a gelek dewleta hinartîn online e, şûrê min online e. Ya çe bajarêt Kurdistanê, bajarêt Iraqê, heta welatêt Asyawî û Ewropî. Çû Sîn, çû Elmanya, Kanada, Swîd û Tirkiya û Îranê û Îmarat, heta hatiye Qeterîş. Ya çû Emrîka. Vê gavê gelek daxwaz dikin, xizmêt wê li wêrê dibêne bo me sed kîlo bîne, yê heydê bête 80 ye. Nûke ev simaqa min û hinartiya Sîn ya zêbariya 180 kîlo. Simaqa zêbar ya li Akrê ne tenê berhemekê giştûkalî û aborî ye, belku beşeke ji nasname û keltûrê devera Behdînan. Di demekî de ku sosyal medya dergehên cîhanbûnê bo vê berhemê organîk vekirîne û daxwazî li ser heye. Rêjîn Ehmed, Dengê Emrîka. Akrê.